Newroza Amedê îsal bi astengiya hêzên ewlehiyê dest pê kir. Cara yekem e ku hêzên ewlehiyê destûr nadin ku rojnamevan, siyasetmedar û hunermend bi cil û bergên kurdî têkevin qada Newrozê. Serokê Partiya Azadî Ayetullah Aşîtî cil û bergên xwe yên rojane li xwe kiribû û hatibû Newrozê. Hêzên ewlehiya Tirkiyê destûr nedan ku ew jî beşdarê qadê bibe. Li hember vê astengiyê Ayetullah Aşîtî wisa naxifê. Min ji wan re got, min got ez serokê Partiya Azadî me, ez ne însanekî kesayetî me, ez temsîlkarê gelekî miletekî tê me vê ew ê Newrozê. Gotin na cil û bergê te tişt bihene ê leşkera ji bo wî awayî em nikarin te berdin. Kuro min got me qey we heta niha di dinyayê de we leşkerê bi şaşik dîtine qey yanî were divê em nikarin yanî. Hêzên ewlehiyê bi biryarek sosret destûr nedan rojnamevan bi cilên kurdî derbas bibin. Gelek hunermend û şanoger jî zivirîn û cilên xwe guherandin. Şêwirmend û şanogerên kurd nêrînên xwe wisa anîn ziman. Em gelê xwe re dibêjin bira cil û bergê xwe yê kurdî xwe bikin werin qada Newroza Amedê. Ji erîşên polêsên Tirk naylin cil û bergê kurd ba gelê me werê qada Newrozê ama em ê hemû cil û bergê kurda kurdî ba qada Newroza xwe tijî bikin. Newroza xwe me amade kiriye em benda gelê xwe ne. Ewana çiqasî qedexe bikin em ê wiqasî serê xwe bilind kin bi qedexê wan rêz kin. Ez jî hunermendekî, lîstikvanekî şanoyê me û îro hem li ser qadê li Newrozê de pêşkeşvan im. Lê mixabin em hatin ji ber cilê gelerî bi saeta me dan seknandin û me wiha ser me derxistin. Mixabin em wiha derketin dikê. Biryara Waliyê Amed û Wezîrê Karên Navxweyî li hember cil û bergên kurdî bû. Li gor wan van cilan cilên leşkerî bûn. Ji ber wê hatibûn astengkirin. Ferhat Mehmedoğlu, Kurdsat News, Amed.